Di dema du salên borîda pênaçe tu welatekî bi hindî herêma Kurdistanê xwenîşandan tê de hatibin encamdan. Heya dê jî xwenîşandan mezintir û belavtir dibin. Lê heyana xwenîşandanan tu armancek li pey nebûye. Ev di demekî de daxwaziya xwenîşandanên herêmê daxwaziyeke gelek asayî bûye. Ne daxwaza herefîna hikûmetê û ne daxwaziya dest ji karberdana berpirsan kiriye. Belkûtinê daxwaza mûçeyan kiriye. Di niha da bi sedemê xemsariya desalat û bandorînebûna xwenîşandanan beşek ji xwenîşander û welatiyan nەrazî بحثا پێتویا گۆڕینا شێوازێ خۆنیشاندانان دکەن و دەبێژن خۆنیشاندانên çendim jimêrî yan jî xwenîşandan yan jî du xwenîşandan di heftêkê de tu bandorek nabe. Her wesa dibêjin hikûmet û hizbên desalatdar hesabê ji bo xwenîşandanan nakin ku rastî birêveberatiyeke weke birêveberatiya perwerdê bibe. Her ji ber vê ev beşa ji nerazîbûnan behsa wêyekê dikin ku pêtiviya şêwazê xwenîşandanan bê guhartin ji bo şêwazê xwenîşandanên sala 2011 Misrê yan jî şoreşa Pirteqaliya Ukrayna ku li her duan de xwenîşander heya geştin bi armancê xwe ji bo çendîn şev û rojan berhevnebûn meydana xwenîşandanan vala bikin. Bo nimûne xwenîşandanên sala 2011 Misrê ku di dema 18 rojan de armanca xwe gehîşt du cudayên serekî hebûn digel wan xwenîşandanên dema 2 salan li herêma Kurdistanê tên encamdan. Êkem xwenîşandanên Misrê li roja destpêka xwenîşandanê ve heya dawiyê ji bo demekî kêm jî شەو و برۆژ بەرهەv nebûn meydana tehrîr vala bikin. Duem, di xwenîşandanên Misrê de hemû tex û çîn bejdar bûn ku hûn ji rojan hejmara xwenîşandanan milyoneka bêtir derbas dikir. Ev di demekî de ku di xwenîşandanên herêma Kurdistanê ne tenê tex û çînên cuda bi hevra xwenîşandanan encam nadin, belkû bi nêrîna hindek ji nerazîbûnan arîşeya serekî jî ew e ku xwenîşandanan ji aliyê sinûrê cografî jî ve berteskin û tinê li devera berniyaz bi devera kesik tên encamdan. Beçeka din jî ji welatiyan li torên civakî de sedemê bêbandorîbûna xwenîşandanan ji bo yekê vedigerînin ku daxwaziya xwenîşandanan ji aliyê hikûmetê ve ku di rastî de tu desalatek nîne û desalata durist jî li cem hizban e. Her wesa xwenîşandan li sinûrê desalata kesik tên encamdan lê we hatê hezkirin daxwazî zêdetir ji bo partî nêw tenanet medyayên serbiyeketî ku li 25 salên borî de aliyê desalatdara devera kesik bûne ev hawayê medyayên opozisyonê romala xwenîşandanan dikin. Ev di demekî de rayedarên partî bi xwe dibêjin tu desalatek li devera kesikdan nîne. Her ji ber vêkê di niha da beşek ji welatiyan duyêbawerê dana xwenîşandan li devera kesik tu encamek nabe. Heya wî çaxê daxwaziya xwenîşandanan arasê aliyên desalatdar li devera kesik daneyê nekirin. Bi gotina wan welatiyên eger bêtû daxwazî rastî her du aliyên desalatdarên herêmê wata partî û yekîtî bêkirin. Di wî haletî de ev du aliye ku li 25 salên borî ve dihatê herêmê bi dest vebûye naçar dibin hizir di çareserkirina arîşên welatiyan da bikin. Cuda ji wê yekê herçend li Silêmanê û germiyan xwenîşandan tên encamdan lê cem partî giring nînin her wesa heya wî çaxî ji yekêtî hez biket ku xwenîşandanan rûyê wan li partiye wê yekêtî xwenîşandanan li bercewendiya xwe da dibîne û berhev nabe tu gavekê bi arastaya çareserkirina arîşeyê mûçe wergiran da bihavêje.